guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwa felsefê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, di bernameyên berê de meqala filozof Clement kiribû, di sê bernameyên de em li ser jiyana wî û nêrînên wî yên felsefî sekinî bûn. Piştî Clement di dîroka felsefeya Xristiyaniyê de kîjan filozof heye em ê îro behsa kê bikin? Belê sezgîn Clement an jî Clementê ji İskenderiyeyê di felsefeya Xristiyanî de naveke girîng bû. Bi taybetî hewldanên wî yên ji bo lehevîna felsefe Yunan antîk û felsefeya Xristiyaniyê fikr û ramanên balkêş derxistibûn pêşberî me. Piştî Clement em îro kanûn qala Tertullianus bikin. Ji alî dîrokî ve hema bêje bi Clement re di heman dîrokê de jiyane û sezgîn te ew pirseke baş pirsiye dixwazim ser vêya tiştekî bêjim. Te got piştî Clement di dîroka felsefeya Xristiyaniyê de kîjan filozof heye em bernameya bi awekî kronolojîk amade dikin. Rêbaza me ew bû. Belê, di dîroka felsefeyê de tedî me ji serdema Yunan antîk dest pê kir. Sezona ewlî serdema Yunan antîk bû. Niha jî em qala serdema navîn dikin, felsefeya serdema navîn û ji ber ku felsefeya Xristiyaniyê di serî de ye, em ji ser felsefeya Xristiyaniyê bernameya dimeşînin. Filozofa jî heta ji destê me bê, heta bi temamî li gor kronolojiyê em amade dikin. Loma guhdarên me bi awayekî kronolojîk guhdar bikin wê çêtir be. Ji xwe gava ku em bernameyê xwe binav dikin, bi hejmar em binav dikin, yani bi wê rêbazê em dinivîsînin, li gor wê hejmarê dikarin guhdar bikin, em bişopînin. Yani ez carna dibîsim hinek kesa wa teblîhev guhdarî dikin. Nawazim ji vir navê wan bêjim, wan çawa bêjim wek îfşa bikin, lê ew bixuzanin. Li gor hejmarê guhdarî bikin, li gor dîrokê bi awayekî çawa girêdanekî baş me ra çê dike, fehm dike yani. Başa Murat, tu dixwaze em ji jiyana Tertullianus dest pê bikin, em wî naz bikin. Tertullianus kî ye, ji ku ye, bi ser jiyana wî hinek agahî bide me ji kerema xwe. Tertullianus naveke acêb e. Tertul. Bi zorê yani di sala sed û şêstî de li Qartacayê çê dibe sezgîn. Qartaca li Afrikaya Bakur li aliyê Tunusê ji bo dehişê me de cîwî diyar bibe. Bi erebî wek Qartaj, bi latînî jî Kartago tê gotin. Lê navê Qartacayê bi eslê xwe bi zimanê Fenîkeyî yani. Qart hadaşt. Yani wek bajarê nû tê binav kirin. Di dema Fenîkeyê yan de wek koloniyeke ticaretê tê ava kirin û di dema Romayê de jî giringiya xwe diparêze. Tertullianus li vir çê dibe. Bavê wî di artêşa Romayê de wek leşkerek kar dike û xwedî rûtbeyeke bilind e, yani meşê wî baş e. Ji ber wî Tertullianus di malbateke dewlemend de mezin dibe û perwerdehiyeke baş dibîne. Perwerdehiya felsefeyê ne? Ne tenê felsefe. Li ser retorîkî û huquqê jî perwerdehî dibîne û wek parêzer kar dike sezgîn, yani wek te parêzer ew jî nizam girêdayî baroya Qartacayê an ev bandora perwerdehiya Tertullianus em di nivîsên wî de pir baş dibînin. Di nivîsên xwe de têgehên huquqî û argûmanên parastinê pir zêde bikartîne. Felsefe Yunana antîk û felsefe Helenîstîk jî baş zane. Rewşa Xristiyaniyê Murat wê demê li bajarê Qartacayê çawa ye? Yani jalê Tertullianus helbet dipirsim, di nav civakeke Xristiyan de mezin dibe yan? Na, malbata Tertullianus jî pagan e. Ji xwe Tertullianus jî hema yani piştî sî salî wan dibe Xristiyan, derbas ser Xristiyaniyê dibe. Berî ku bibe Xristiyan jî jalî ahlaqî ve jiyana Romayê pir rexne dike. Li gor wî ahlaqa Romayê jiyana mirov ber bi xerabiyê ve dibe. Ji xwe piştî dibe Xristiyan,
jiyana xwe bi temamî diguherîne. Ji bo Xristiyaniyê belav bike, dest bi nivîsê dike û di felsefeya Xristiyaniyê de sezgîn kesê ku cara ewilî bi latînî nivîsiye Tertullianus e. Me qala Clement kir, Clement bi Yunanî nivîsîbû. Tertullianus bi latînî dinivîse. Sedema wî jî helbet Roma'ye. Yani bajarekî lê çêbiye mezin biye Kartaca. Girêdayê Romayê, eyaleteke giringê di Romayê de. Jiyana fermî, perwerdehî kış bi latîniye. Bandora ve serdemê de. Tertullianus jî wek mervekî zana, mervekî baqil, mervekî bifehm li zimanê xwe xwedî derketiye û bi zimanê xwe bi latînî nivîsiye. Dev ji zimanê xerîba berdaye, rû nedaye wan. Berê xwe nedaye zimanê xerîba, li zimanê xwe xwedî derketiye û bi latînî nivîsiye. Em pîroz dikin. Em pîroz dikin. Murat gava em jiyana Clement û Tertullianus bidin berhev gelek taybetmendiyên hevpar hene. Ez war dibînim. Her du jî ji malbatên pagan tên, her du jî li ser felsefeyê baş perwerdeyeke baş dîtine. Clement dixwaz di nav felsefeya Yunana antîk, felsefeya Xristiyaniyê de têkiliyek ava bike. 86. Bu 86 jara em vê hevokê dibêjin. Me behsa me got pir jî ava dike falan. Tertullianus li ser vê meseleyê çi difikire? Rast e jiyana Clement û Tertullianus hinek dişibin hev. Arast ana tego hat bîram, yani di heman demê de jiyane yek li aliyê İskenderiyê, yek li alî Kartacayê nizam di navbera wan de têkiliyek çêbiye çênebiye. Tedî wek çiqa bi welatê ji hev dûr xuya bikin jî çûnû hatin wê demê wek zêdetir bû yani. Diçûn ji Atînayê radibe dere İskenderiyê, ji İskenderiyê dere Qudusê, ji Qudusê tê Kapadokyayê bilêtê promosyon pir rehet dibînin. Îro zehmet xuya ew qezirê. Lê nizam arast me merak kir, yani bi rastî jî di nav wan de têkiliyek çêbiye çênebiye. Jiyana Clement û Tertullianus wek te got dişibin hev. Lê di meselekî de ji hev vediqetin. Çi ye? Meseleya ku 86 cara me got. Têkiliya di navbera felsefeya Yunana antîk û felsefeya Xristiyaniyê de. Di vê mesele de ji hev cuda difikirin. Eger bê bîra me Clement tim dixwest felsefeya Yunana antîk û Xristiyaniyê nêzî hev bigire. Di nav wan de li hevanînek çê bike. Lê Tertullianus di vê mijarê de hinek xwe giran dike. Yani bala wî ji felsefeyê bêtir li ser teolojiyê ye, li ser felsefeya Xristiyaniyê ye. Yani felsefeye rexne dike û li hemberî felsefeyê disekine. Ya bi temamî li hemberî felsefeyê nasekine. Yani ez ana rabim bêjim dev ji felsefeyê berdaye nikarim rabim derewa bikim ser Tertullianus. Yani bi temamî dev jê bernade li hemberî wî nasekine. Mînak di nêrînên xwe yên ser ahlaqê de felsefeya stoyê pir bikartîne. Yani tenê mesela wî çi ye dibêje gere di nav felsefeya Xristiyanî û felsefeya Yunana antîk de cudahiyek hebe, mesafeyek hebe. Felsefeya Yunana antîk weke em zanin sezgîn li ser lêpirsînê ava bûye. Dipirse, rexne dike, fikrên nû ava dike. Li gor Tertullianus ev taybetmendî zirarê dide Xristiyaniyê. Gotineke wî navdar heye dibêje çi têkiliya Atîna û Qudusê heye. Dibe Atîna cuda ye, Qudus cuda ye. Ji xwe ev gotina wî nêrînên wî yên li ser cudahiya teolojî û felsefeyê rasterast îfade dike. Yani Atîna sembola felsefeya Yunana antîk e, Qudus jî sembola Xristiyaniyê ye. Li gor Tertullianus jî ev her du bajar, ev her du çand, ev her du nêrîn ji hev cuda ne. Li gor Tertullianus felsefeya Yunan antîk zirarê dide Xristiyaniyê te got. Xuyayê loma tim dixwazin navberek di nav wan de hebe newlo. Yani wek ku dixwaze Xristiyaniyê biparêze. Belê ji xwe armanca wî ye bingehîn parastina Xristiyaniyê ye. Yani gava me qala taybetmendiyên serdema patrîstî kir, me got felsefeya parastinê li vir derdikeve pêşiya me û wek apolojî, apolojetik me binav kiribû. Felsefeyê jî di vê çarçoveyê de wek çavkaniya fikr û baweriyên heretik dibîne. Heretik çi ye? Heretik çi ye? Heretik wek
jire derketine. Yani baveriyên lehemberî doktrînên kiliseyine. Baveriyên ku ne li gor Hristiyaniyê ne û meriv ji Hristiyaniyê dûr dixînin, meriv ber bi xerabiyê ve dibin, wek çawan bêjin heretik tê binavkirin. Mekruh yani ki. Ya wek dişibe ve tedî di Müslümantiyê de gava tiştekî li dijî Müslümantiyê dibe dibêjin kete kufrê yani wek tiştekî ji dîn dûr ket yani. Dibêje sedema viya jî sezgîn wer dibêje yani dibe lêpirsîn û rixneya felsefeyê ye. Dibêje felsefe Atînayê bi lêpirsînên vala bi pirsên tewşomewşo hişê mirovan tevlîhev dike û wan ji baweriya Hristiyaniyê dûr dixîne. Em felsefe Yunan antîk bînin bîra xwe tedî di wê serdemê de fîlozof li arkeyê digerin, li haqiqetê digerin, li çavkaniya jiyanê digerin. Tertullianus dibêje vana bela sevel lê digerin yani dibe haqiqet yeke û ew jî Xwedê ye. Di Hristiyaniyê de jî ev haqiqet baweyekî eşkere hatî diyar kirin. Dibe vana ji bo çi lê digerin yani. Dibe tenê hişê me ra tevlîhev dikin. Divê ev haqiqet biriya vahiyê hatiye loma nehewce bi lêpirsînên vala em li dû haqiqetê bigerin û serê xwe tevlîhev bikin. Lê dîsa jî bi temamî dev ji felsefeyê bernedaye. Karê filozofên serdeman avên ez dibêm rehettir ya. Ji xwe haqiqetek dîtin her li gor vê her tiştî şirove dikin. Ya Platon jî wer kiribû mêze. Platon jî îdayek dîtibû. Acaba ew jî bandora Platon e? Yani çünkü pir dibin bandora Platon de mane. Li gel van rexneyên xwe yên li ser felsefeya bibore bala tekşan dem ser felsefeyê şîrove dikin. Ka min ez sezorê din demê çi yana çi têkiliya me bi felsefeyê heye felsefe li ku em li ku me ev merak kirbû li gel van rexneyên xwe yên li ser felsefe Yunan antîk felsefeyê çawa bikartîne. Yani bi temamî felsefeyê naparêze û dev jê bernade jî di nav nêrînên wê teolojîk de felsefe ciyê xwe çawa digire. Ji bo vêya baş pê femkirin dîsa dixwazim vegerim ser nêrînên Clement. Clement felsefe Yunana antîk û Hristiyaniyê ji hev veneqetandiye. Tim dixwaze wan bîne cemhev çimkî li gor Clement felsefe Yunana antîk berî Hristiyaniyê derketiye jalî dîrokî ve û jalî hiş û aqil ve mirovahiyê bo Hristiyaniyê hazir kiriye. Tertullianus li ser felsefeyê wîsa nafikire. Li gor Tertullianus felsefe heta ku xizmeta teolojiyê bike baş e. Yani dibêje felsefe tu li min mêze ji xwe re wek însan û merva laliyê xwe bisekine gava teolojî ji te alîkarî xwist wer alîkariyê lê wekî din bi pirsên tewşomewşo zerarê nede teolojiyê. Wek amûrek e. Yani ji felsefê re dibê baqil be. Qelebalixê neke teşqele dernexe gava min ba te kir were alîkariyan bike. Di nêrînên Tertullianus de yani em hiyerarşiyek dibînin. Tertullianus di nav dîn û felsefeyê de di nav aqil û îmanê de hevsengiyekî ava nake wek Clement. İman tim di pêş aqilê de ye loma jî dîn ji felsefeyê bilindtir e. Felsefe ji bo rêya haqiqetê amûreke biçûk e lê tu car şûna vahiyê nagire. Yani sezgin edibim haber nedim yani Tertullianus yani ka felsefe işte çıkırıyor. Yani felsefeye fakir işte çıkırıyor. Tuakas felsefeye kharat ki tehdit ki o bu tamamı devje bernada zane lazım ejere debe tud goşe ki bisekine kengi mübatekir var. Ere tud be kay felsefe hema hazır li benda gotunaviye. Yani böyle kerem. Vana pırne şirobe felsefi bu. Murat rexneyin Tertullianus yen ser felsefeya Yunan antik bi taybeti li ser kijan nerinane dikarı hem piçeki qalavan bikin. Yani mijarên rexne kiriye dipirsiyan filozofan dipirsi. Yani tu zane dikarı filozof û mijaran bi hev re jî bêjî tu kêfa xwe yî. Yani مگو از ایشه خور حتر بکم تا هر دو جی به هبرت پرسی دسری ده سزگین قال رخنین وین سر پلاتون بکم ده فلسفه پلاتون ده روح و بدن نیکن دو هینین جهف جدانه
تدی د برنامه پلاتون د مقال کر روحی بدنی بلندتر دید و yani her دوجی وک هینن جدا بون ev nerin vek dualizm te binav kirin felsefeye de yani vek duali heyinat ke duali dualizm Tertullianus via kabul nake yekitiya ruhu bedeni de Paris'e Ligor Tertullianus ruhu beden yakın her دوجی jaliye xude ve hatın afrandın ev yekitiya ruhu bedeni ya ku Tertullianus de Paris'e dure dibe bingeha baveriya teslisi sezgin ev de Hristiyaniye de baveriya bav işte lav o ruhi piros yekitiya teslisi nahaci de Hristiyaniye de baveriye ke gringo piroze cara evli jali Tertullianus ve baveki sistematik hadiye ifade kirin ku hinji de Hristiyaniye de müjareke gringo piroze ya me aqas gotunji Tertullianus regu merik yeki gring terketiye ana denkere Vatikan'ı vana mesela tesise yani de Hristiyaniye de ciyeki gring ya Tertullianus yeki başa sezgin disa ya emzedenlerin de felsefeye Hristiyaniye de burada serdama patristik de ku emnaha qala ve serdemi dikin filozof prani liser şopa Platon çune medisa bahsa mesela ani ser Platon liyem dibinin Tertullianus Platon rakhne dike evci bir mesele tekal kir ve gireda yazdibim yani nerinin bu teolojiye dikar bikar bine de Paris'e yendir rakhne dike u kabul nake beli yani Platon بتمامی سیستم پلاتون رخنه نکه چه حسابی بیورد که اری ورد که یعنی سازگین لسر ترتولیانوس از نوازم تو خبر دی شکر ما خوره چاوز تی حسابی چاوز بیجی سر ترتولیانوس یا به زمانه خلقه گفت یا بله یعنی وقت گو هناك تشتا رخنا دكه نيل غور خريستياني de ev de jemviyad binin de rakhdin yelser Aristoteles teci enviyad binin nerinin Aristoteles yen liser aqlu mantıqi avabune rakhnat ke Aristoteles jiboy çavkaniya gerduni qala evet ke regeza sedema avli yani ligor Aristoteles de be her tişt vakıcı sedema avli desbekirne sedema avli sedema jiyaniye لیل گور ترتولیانوس افریگز با فهم کردن تیگیشنا خود ترناکه لگور ترتولیانوس خدا رگزه کی پرنسیبه کی فلسفی نه تینه که راستیه و حقیقت تمثیل که لورجی هم دبینیم کو سزگین دیسا حقیقت تئولوژی ج فلسفه بلندتر دبینه یعنی گاوا دبیجه خود رگزه کی پرنسیبه کی فلسفی نه یعنی وقت به اون قیمت تاوی هندک تکن بچوک تکن دبی لوما نبریا فلسفه خود نبریا فلسفه بریا وحی دکاره بفهم کرن لبر قصتاوی دیسا تئولوژیه به مجاری رگریدایی گوتنه که وی نافدار هیه کردو کویا ابسوردوم ابسورد وگو مفهم کر بله ابسورد کردو نه کردیه نه چیه؟ کردو کویا ابسوردم بیاد فلسفه ده هنه گوتن هنه وقت چاوان بیجن سلوگانین گرینگ پرانی ده اینستاگرامی ده تین پارو کرن باور نکمه و حتی نام ندیدیم بواته اوی اوی سزگین دبی باور دکم جبر کو ابسورده آنجی ویسا دبی راسته از باور دکم چimki absürde. Absürt çiye tediyem de jiyana xudejin ki bikartin demdim ya çit işte tevşumen şudu beji finki absürde. Li absürt de vrade vek evi tiştin der akıl. Yani tiştin ku ba akıl nayin rave kirin. Kar ba aklı xwe izah bikir rave bikir. Beli yani tiştin ku sinore akıl derbas dikin. Tiştin Hristiyani de ci digrin bine bira xwe prani yani vana ba akıl nayin rave kirin. Tedi çebuna İsa anji mucizeyin İsa
eri ev qalanek mucize oyuntkın dedi dibin mesela miri sağdık işte beli kor disa çavi dibine dibe vana nel gur kriterin aqline dibe az bi aqli xu vana nikarim rave bikim loma dibe felsefe teraviya nake loma az teni bawer dikim tiştin de dine de te qalkirin yani tiştin ku sinure aqli derbas dikin dibe az bawer dikim loma ne hawce servana bifikirim az iman dikim çünkü vana sinure aqli min derbas dikin ev rexneyn wî li ser li hemberî felsefeya Yunana antik bûn lê te got di mijara ahlaqê de felsefeya Stoyê Parasî û gelek taybetmendiyên wî adapteyî felsefeya Xristiyaniyê kiriye. Belê. Dikare li ser vê mijarê hinek agahî bide me Murat. Ji ber kîjan taybetmendiyên felsefeya Stoyê Parasî felsefeya wan ahlaqê? Belê felsefeya wan ahlaqê felsefeya Stoyê yani bi taybetî felsefe wana ahlaqê tedî li ser jiyaneke sade ava bibû. Tim qala jiyaneke mütewazî dikin, dibêjin tiştên zêde nexwazin, qîma xwe bi tiştên hindik bînin. Yani armanca felsefeya Stoyê ev e ku mirov daxwaz û arezûyên xwe kêm bikin û bi vî awayî bigîjin bextewariyê. Çimkî digotin dawî li daxwazên mirovan nayê. Gava tu tiştek duazî, tiştek zêdetir duazî. Ev jî tim zêdetir dibin. Edbêm di dema Stoya de jî wek krîzeke aborî çêbûye mêzekirine çê nabe loma tişteke wer avêtine ortê ji bo rê li ber ew ê bigirin danûstendinê bigirin. Dibêjin Stoya yani gava em arezûyên xwe kêm bikin em ê bigîjin bextewariyê li gor Tertullianus ev sistema ahlaqê li gor ahlaqa Xristiyaniyê ye. Çimkî Xristiyanî jî dibêje daxwaz û arezîyên dunyayê dibên ji vana dûr bisekinin, di nav jiyaneke bi fazilet de bijîn, li gor li dû çawan bêjin, li gor daxwazên xwe, li gor hestên xwe, hazên xwe nerin. Yani jiyaneke sade temsil dike. Loma Tertullianus ev felsefeya Stoyê nêzî Xristiyaniyê dibîne. Ji xwe di bernameyên me yên li ser Stoyê de te qala vana kiribû Stoya parêzan ji bo jiyaneke bextewar qala jiyaneke sade û mütewazî dikir wek te got. Yani tu dibê ji xwe te qal kiribû çima werdîsa meselê dirêj dikî ne wer Sezgin? Na min got ez dubare bikim. Sezgin ez ji gotina baş şîroveyan karin derxim yani loma yani tu dibê dirêj neke meselê em derbas bin. Yani niyeta min ne ev bû lê mifhem kir. Piştî bernameyê me xeber. Erê ev sadebûn min mesele banyaciyekî lê te neşt. Ev sadebûn û mütewazîbûn hem ji di daxwazan de hem jî di tevgeran de pêşniyaz dikirin. Tertullianus van nêrînên Stoyê rasterast digire ya diguherîne çi dike? Ya bingeha felsefe Stoyê ahlaqê hinek diparêze lê hinek jî diguherîne. Çawa diguherîne asta mütevazîbûnê zêdetir dike. Yani jiyana Tertullianus pêşniyar dike ji alî ahlaqî ve jiyaneke wek pêxemberan e. Pêxembera ye. Yani jiyana İsa bîne ber çavê xwe tedî di nav feqîriyê de niza pir sade mal mülk tune ew tune. Belê yani dibe ji daxwaz û arezûyên dunyayê bi temamî destê xwe bişon, ji wan dûr bisekinin. Di vê çarçoveyê de mesela ahlaqa Romayê pir rexne dike Sezgin. Jiyana Romayê rexne dike û dibêje jiyana Romayê ji alî ahlaqî ve bi temamî têk çûye, bi temamî hilweşiyaye. Mînak şerê gladyatoran pir rexne dike. Dibe ev lîstikên gladyatoran hem kêf hem jî şîddetekî di nav xwe de dihewîne, ev jî ne jiyaneke ahlaqî ye. Van tişta rexne dike di dema Romayê de. Di serê bernameyê de te got piştî derbasî Xristiyaniyê bûye neşajûn te got bû di saliya xwe de dibe Xristiyan. Erê wan çenda. Xwestî binivîsê Xristiyaniyê belav bike. Xuyayê pirtûkên wî berhemên wî jî hene. Murat kîjan berheman nivîsiye yani
Nekin bahsa wan bikin. Di nav berhemên wî de tedî me got karê parêzertiyê jî kiriye. Berhemên li ser parastina Xristiyaniyê derdikevin pêş. Berhema wî ya bi navê apolojeticum navdar e, yanî parastin. Di vê berhemê de qala ahlaqa Romayê dike sezgîn. Qala ji rê derketina ahlaqa Romayê, qala hilweşandina ahlaqa Romayê dike û wek çareseriyê li hemberî ahlaqa Romayê ahlaqa Xristiyaniyê pêşniyar dike. Dîsa di vê berhemê de qala zilm û zora Romayê dike. Yani Roma çawa zilm li Xristiyanan kiriye, Xristiyan li hemberî van zilman baweriya xwe çawa parastine, qala van tiştan dike. û berhema wî ya ew ê jî heye, de anîma. Ev jî li ser rihê ye. Tertullianus qala taybetmendiyên rihê dike di vê berhemê de. Mi got bername, mi got berhem ya? Yani wek na te got berhem, de anîma berhem e. Yani ev jî li ser taybetmendiyên rih disekine di vê berhemê de dibêje rih jaliyê Xwedê ve hatiye afirandin. Piştî mirinê jî wê dîsa jaliyê Xwedê ve wê rabe, wê dîsa şiyar be. Murat, qehwa me hindik ma yani ya me bi qasî du sê qurtan bawer dikim ya te jî ya ji ber ku tu pir xeber didî. Sezgîn tam ez ê derbasê min jarê girîng bim, tu dibêjî qehwa me hindik ma. Tu fehm dikî çi dikî? Li ser Tertullianus Murat tiştek got tu bixwazî bêjî hebe biçek wextê me heye yani. Ya wele ew mesela berheman ez dixwazim dewam bikim. Tamam. Ew qala du berhemên wî kir, du berhemên wî din jî hene. Wexte bez dixwazim qala vana bikim. Wek mi got yani du sê qurt çend deqe dikip 5-6 deqe han. 5-6 deqe. Ya du berhemên wî yên bi taybetî girîng hene sezgîn. Çawa girîng yani berhemên balkêş. Du berhemên wî yên bi taybetî li ser jina hatiye nivisandin. Berhema Ewlî De Cultu Feminarium li ser xemla jina. Yani Tertullianus îşê wî nemaye li ser xemla jina jî nivisiye. Yani weke ku ji navê berhemê jî tê fehm kirin li ser cil û berg û xemla jinan nivisiye. Balkêş ya. Ya ev mesela ev ê. Yani ahlakê pir diparêze. Jaliyê min ew bigota jaliyê Xristiyaniyê belkî şîrov vekiriye. Belê. Cil û berg xem. Aynen were ye. Yani dibe jinê Xristiyan divê cil û bergên sade li xwe bikin li gor Xristiyaniyê dev ji xeml û rewşa zêde berdin. Xemla jina rexne dike mesela dibêje jin bi xemlandinê ahlakê xera dikin, divê me ji rê derdixin niza çi yani 2000 salê tutiş neguheriye yani. Di mijara ahlakê de jî dîsa hemû suc û guneha li jina bar dike. Dibêje bi gotinên wî rasterast ez bêjim min not girtibû. Dibê ji jina re dibêje jina qestike dibê tu ji jina re dibê tu deriyê dojê heyî. Te guh neda Xwedê û tu li ber gotina Xwedê rabûyî û di ser de te mêr jî qapand. Ku şeytan cesaret nedikir nêzî mêr bibe lê te mêr jî xapand û ji ber gunehê te lawê Xwedê çû mirinê. Yani rast günah û çama çi tiştê nexweşe bi davê stûyê. Erê yani wek parêzerekî hemû suç davê ser jinê. Ev mesela ji xwe ew e tedî de mesela Adem û Hawa tedî şeytan dibên hava dixapîne. Ya ji fêkiya qedexe. Belê yani hemû suç davên ser hava ev mesele hin jî didome. Te behsa berhemek din dikir yani du berhem. Belê. Berhema din jî sezgîn de Virginibus Velansi ev jî belê heman tiştan dibêje yani lê diviya bi taybetî li ser ew ê de Virginibus yani keçên hîn ne zewcîne keçên ciwan disekine. Ev jî mesela ew ê yani çawan bêjin li ser mesela tesettürê disekine. Yani dibe gere porê wetim veşartî be. Porê xwe gere çawan bêjin bilo xwînin ya jî yani bila xuyane be. Ev dibe gere porê we xuyane be. Dibe ev rewş
yani divê hûn gava li gor Xrîstiyaniyê porê xwe veşêrin, divê ev rewş li hemberî Xwedê rêzgirtineke û him jî mêran ji riya xerab diparêze. Çi tişt gotinên em bêjin Yani ne gotinê xerîbin ya, yani o divê ev jî hem emrê Xwedê ye vê rewşê û ji bo pergala civakê jî ferz e. Yani ew qas ahlaqa Romayê têdî rexnet kenza çitke dawiya dawî dibe gava jin li gor Xristiyaniyê cil û bergên xwe ayar bikin, li gor Xristiyaniyê cilal xwe bikin, ew ê her tişt serast bibe. Tiştek nabêjim, yani Tertullianus. Ez jî nabêjim. Çend tişt ser Tertullianus got teqabûl nekirdi. Serî divê meseleyê de tabii. Yani mêrik nizanim, yani yekê ew jî nasî wana jî hene. Çizan bavî de leşkera artêşa Romayê de rutbekî bilind e yani. Ew Qartaca ji xwe wek artêşa wê binavû denge. Nizam di kîjan berhemê de derbas bû. Belê di Romayê de yani eyaleteke girîng de mêrik hem jî alî Romayê ve nasî wî hene bavî leşkerekî bilind e di artêşa Romayê de hem jî ji Vatikanê yani her du alî wî jî nas û dostê wî pirin. Em bêjin rehma Xwedê lê be, em pir gotina nekin. Bi rastî agahiyên balkêj bû Murat malata ava sirtevîn sağ wî. Ez dibêm em bernameya xwe biqedînin. Belê Tertullianus yani qediya yan em wek Clement em ê nekin di dosisê. Na Tertullianus qediya tenê ew yani di felsefa Xristiyanî de bi du taybetmendiyan derdikeve pêş. Cara ewlî bi Latînî di felsefa Xristiyaniyê de cara ewlî bi Latînî ew Tertullianus nivîsiye û ew mesela teslîsê bavla û rihê pîroz li ser vê meselê bi awayekî sîstematîk yani her çiqa hinek bi felsefeyê dûr sekinî be jî di avakirina wê baweriyê de jî felsefeyê bikar anîtiye bi van taybetmendiyan derdikeve pêş. Di van her du taybetmendiyan ez dibêm di ezmûna da dipirse wego. Yani nizanim vê heftê dibistan tên girtin geç ezmûn qediya belkî işte bipirsim. Êdî dawiya her sezonê ez ê ezmûneke bikim Sezgîn. Tenê ji bo min ji bo guhdara jî em karin tiştekî online dijital çekin ezmûneke testekê. Ka mîzekin em destpêkê de me tiştê wer dikir lê bi rastî piçekî jaliyê teknîkî. Lê pirsê min zor in. Ha, tamam. Em ê ser bixebitin. Belê em ser bixebitin. Baş e wê çayên karin xatirci guhdara bixwazin. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.